Berî du salan li Tirkiyê bêtirî 3 milyonû 700 hezar penaberên Sûrî hebûn. Dema li Sûriyê rewş goriya li gorî daneyên resmî ana hejmarên wan penaberan 2 milyonû 300 hezar têne diyar kirin. Di nav vanan da gelek penaber Kurd in û pirê wan jî ji Rojava hatine Stenbolê. Serokê Komeleya Nûriya Sûriyê Doktor Mehdî Davûd bi xwe xelkê Qamişloyê ye û ji sala 2011 heta vê demê rêveberiya vê komeleyê dike. Davûd bi xwe bijîşk e û di nexweşxaneyeka penaberan da jî kar dike. Ew radigîne ku hin Kurd vegeriyan lê yên ku ve negeriyane jî gelek in. Kurd ego vegerin bajarê xwe her bajarek û wek bê ewek wî xas heye. Ana bi rastî ego gelkî vegerin elê Efrînê vegeriye. Çünkü Efrînê ev wek bê çendê salayê wek bê pêdê dî pêş dikeve ewek sedemek eskerî lê tineyê hêdî hêdî ji Kurdarê ji Ereba ji divê ciyekî ticarî ciyekî pêşketinê. Eva betirî salek û nîv e li Sûriyê rewşeka taybet pêk hat. Doktor Mehdî Davûd gava vê yekê dinirxîne ew dibêje heta ku xelkê Sûriyê xwe bi rêva nebin hesabên gelek dewletan jî li ser Sûriyê pêkan nîne ku dawî lê were. Bi rastî yani rewşa Sûrî ne distê Sûriya tenê de rewşa Sûrî di distê gelek hêzê navtewî ê mezin bi serserê wan Amerîka, Rûsya, Fransa herkes dixwaze ku peyvekî li Sûrî hebe. Kurdên Rojava dema rewşa Sûriyê didin berçav lê ew vê yekê zêde aram nabînin. Lawîn Zirkî bi xwe ji Kobaniyê ye û Henan Esman jî xelkê Efrînê ye. Gava ew rewşa Sûriyê dinirxînin fikarên xwe jî tînin ziman. Meriyê me jî giştî wê derê ne, xwediyê me gilî wê derê ne. Em dixwazin vegerin yani. Herî bêtir dixwazin ku vegerin em in yani. Dezem bu çawa. Lê nav qasa besît e. Ev mesela hak û hiqûqê xelkê wê ku da biçe, ev sîstema heta kê derê wê berdewam bike, tiştekî bêlî tune ema Musa. Dezem bu çawa. Heqê me li her derê tê xwarin yani. Ji ber vê yekê piçekî di wext bime gerek ez bawer dikim. Yani geres em bi xwe bibînin yani. والله عبري شيء ببي أمي هرن سقنتي ناميني سواج ناميني تش ناميني سقنتي صوفي يعني تش ناميني أمي هرن أسرار أخي خو والله تيخو يعني فر تشوف نائمة يعني والله تمرام كجن روبي أمي هرن. Li Sûriyê rêveberiyekan nûdîser Karbe jî gelek kêşe hê li hemberî Kurdan didomin. Doktor Mehdî Davûd dibêje herçiqas kêşe hebin jî lê pîrozkirina Newrozê ev sal li Sûriyê rengekî taybet diyar dike. Bi rastî tiştekî pir ecêb bû ji min re agirê Newrozê li ser qasî di hundirê Şamê de vêkeve. Li bajarê me di wexta rejîmê de qedexe bû gotimûmekê vêxe. Piştî guhertina Sûriyê hin penaber vegerin Sûriyê jî lê gelek penaber hê li bajarên Tirkiyê jiyana xwe didomînin. Li gor hin lêkolînan wisa tê diyarkirin ku gelek penaber wê hîç venegerin û wek welatiyên Tirkiyê bimînin. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol.